Radyoya Dengê Gel, dengê berxwedanê ye. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarên hêja. Weke her hefteyê em ê nûçe û dosyeyên cuda dê derbarê girtî û girtîgehan bi we re parve bikin. Rojevên sereke yên berxwedana zindanan em ê bi we re parve bikin. Lê beriya em dest bi bernameya xwe bikin em ê herikîna bernameya xwe bi we re parve bikin. Mijara me yekemîn tevgera jina jinên azad TJA'yê bi daxuyaniyekê Cezayê dervekirinê yê ji bo Werîşe Muradî hatibû standin şermezar kir. Hevpeymana Nede ji bo Werîşe Muradî ya ku cezayê darvekirinê lê hatiye birîn bang kir li jinên cîhanê kir ku bikevin nava liv û tevgerê. Rewşa çalakvana siyasî û aktîvîsta jin Nergîz Muhemedî û Pexşan Ezîzî jî em ê bikin mijara nirxandinê. Înîsiyatîfa Piştvanî bi Girtiyan re li pêşiya Girtîgeha Jinan a Bakirkoyê talûkirina tahliya deh girtiyan a ji bo salekê protesto kirin. Bi taybetî li ser rewşa jinan bangên di derbarê mijarê de dikin. Em ê bi riya telefonê bi Hevserokê Tevgera Ciwanên Şorişger, TCŞ, Birêz Sîdar Serhed beşdarî bernameya xwe bikin û mijara pergala qirkirin û îşkenceyê li Îmraliyê û çalakiyên ku hatine lidarxistin bi taybetî çalakiya Kolnê binirxînin. Rewşa girtiyê birîndar Şaban Kaygusuz û di derbarê hevpeyvîna dayika Zeynep dayika girtiyê Şaban Kaygusuz Zeynep Kaygus em ê wê jî bi we re parve bikin. Mehmet Durak Karak ê 29 salî ku li girtîgehê de û înfaza wî hatiye şewitandin, roja tehliyeya wî weke heta mirinê hatiye nivîsandin. Yanî ta hatiye talûkirin. Mehmet Durak Karak bi riya birayê xwe peyama em ê ji cezayê wan netirsin şand. Em ê di derbarê vê hevpeyvînê jî a bi deng bi we re jî di dema wê de jî parve bikin. Ji Art Production berhemeke nûh di derbarê berhemên têkoşerên zindanan ê li girtîgehan dîl hatine girtin berhemeke nûh derket. Ev berhem jî yek ji wan girtiyan jî bi xwe Devrim Arjîn bi xwe, Arjîn Welat, wê nivîsê, wê helbestê nivîsandiye. Hemû karûbarên teknîkî ji hêla Art Production hatiye kirin û şîrove jî Hekîm Sefqan e. Ji girtîgeha Sincanê helbesta a ku hatiye mijara gotinê ev helbest bû. Em ê jî dawî de parve bikin û herî dawî jî tora nûçeyên me jî hene. Bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Hûn gelê Kurd heta niha hatûn jibîrkirin. Sebeb dîsa ne dujmin tenê û em bi xwe bûn. Tu mafê xwe nedî destê xwe, bi şerê xwe xwe nedî ser welatê xwe, ne mumkin e dinya te nas bike. Bi şer te nas dike û Na di alemê de gelê Kurd deng dide. Ji bo welatekî, ji bo azadiyakê gelekî şer dike. Dijmin di pir aliyan de xwest aleme nas neke. Hezar derew, fitne û fesadî kir me dinya nas neke ama niha dinyaya me nas bike. Dinyaya me rawe. Dijminê tenê bi me ye. Dijmin ji vê jî pir ditirse. Tevgera Jinên Azad TJA'yê bi daxuyaniyekê cezayê darvekirinê yê ji bo Werîşe Muradî hate dayîn şermezar kir. Daxuyanî wiha dibêje, Dîroka tekoşîna gelê Kurd û jinên Kurd li Kurdistanê û Rojhilata Navîn bandoreke mezin kir. Rejîma paşverû ya Îranê. Hebûn û hegemonya xwe bi rêbazên zext û zorê bi kiryarên faşîst didomîne. Îran bi cezayên ne mirovî yên darvekirinê de yê li ser siyaseta xwe ya qirêjî berdewam dike û dixwaze gelan dîl bigire. TJA'yê got ku tekoşîna bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî ne tenê li Îran û Rojhilatê Kurdistanê li cîhanê bû hêvî veguherî nasnameyeke gerdûnî. Careke din derxiste holê ku şoreşeke civakî û azadî tenê bi azadiya jinê re pêkan e. Rêheval Werîşe Muradî di nameya xwe de a dawî de dibêje, Heta her cure zext û zordariyê li ser jinê bi dawî bibe ez ê bi tekoşîna xwe berdewam bikim. Rejîma paşverû ya Îranê bi bêperwa Paş pêşengên şoreşa azadiyê bi taybetî jinan digire û bi cezayê darvekirinê û her cûre rêbazên dijmirovî dike zindanê. TJA'yê herî dawî got, Berxwedana jina Kurd û şoreşa azadiya jinê wê dawî li rejîmên paşverû bîne. Weke jin em bang li hemû saziyên sivîl yên navneteweyî yên ku ji bo maf û wekhevî tekoşînê bi rê ve dibin ku li dijî cezayên darvekirinê yên rejîma Îranê ya Îranê û dijbertiya xwe li hember vê kiryaran nîşan bidin tekoşîna xwe bilind bikin. Belê, niha jî hevpeymana Nede ji bo Werîşa Muradî ya ku cezayê darvekirinê lê hatiye birîn, bang li jinên cîhanê kir ku bikevin nava liv û tevgerê. Em ê berfirehiya vê hevpeyvînê guhdarî bikin. Hevpeymaniya Nada di derbarê cezayê darvekirinê ku dewleta Îranê li çalakvana mafên jinan Werîşa Muradî biriye, daxuyaniyekî nivîskî parve kir. Di destpêka daxuyaniyê de hate diyarkirin, ji ber jinên li Îranê li dijî zilm û zordestiya desthilatdariya Îranê radest nabin û helwest nîşan didin, Ceza û tecrîd ser wa tê ferzkirin. Di dewamê de hatiye gotin, piştî serhildana Jin Jiyan Azadî ya berî du salan li Îranê pêk hat û şûn de nêzîkatiyên rejîma meleyan li beramberê jinan hîn hovantir bûne. Hemû sînor û pîvanên mirovahiyê derbas kirine. Her tayeke porê jinekê li bin perdeyê derdikevê, dixin girtîgehan. Her helwesteke li dijî rejîma meleyan bê nîşandan bi cezayên herî giran ên wekî darvekirinê têne cezakirin. Di beşek din a daxuyaniya Hevpeymaniya NADA de tê diyarkirin ku birîna cezayê darvekirinê li Werîşa Muradî û ji beriya wê jî cezayê darvekirinê li 831 kesên din birîne, di salekê de tirs û encama siyaseta ne rewa û hovîtiya rejîma Îranê eşkere dike. Her wiha hatiye diyarkirin ku Îran yek ji wan welatan e ku herî zêde cezayê darvekirinê li jinan dibirê. Hevpeymaniya NADA bang li tevahî rêxistinên jinan, rêxistinên femînîst û mafê mirovan ên li Bakurê Afrîqa, Rojhilata Navîn û cîhanê kir ku piştgiriya xwe ji bo Werîşa Muradî nîşan bidin û li dijî zilma rejîma Îranê helwest nîşan bidin. Belê, niha jî di derbarê rewşa girtîgeha Bakirkoyê û her wiha Çalakiyê jinan henin. Însiyatîfa Piştîvaniyê bi Girtiyên Jin re jî li pêşa Girtîgeha Girtîgeha Jinan a Bakirkoyê çalakiya ku talûkirina tahliya hin girtiyên jin deh girtiyên jin şermezar kirin. Ev çalakî hatiye lidarxistin. Derbarê wê de nûçeya me hemê bi hev re parve bikin û guhdarî bikin. Însiyatîfa Piştîvaniya bi Girtiyan re li pêşiya Girtîgeha Jinan a Baqirkoya Stenbolê taloqkirina tehliya deh girtiyan a ji bo salekê protesto kirin. Komeleya Piştîgirî û Piştîvaniya bi Malbatên Girtî û Hikûmxwaran re ya Mermerê, Himet Tuhader, rêvebirên rêxistinên bajêr û navçeyan ên Partiya Wekhevî û Demokrasiyê ya Gelan dem Partî, xizmên girtiyan, û gelek nûnerên rêxistinên civaka sivîl tevlî daxuyaniyê bûn. Di daxuyaniyê de pankarta taloqkirina tehliyeyan bi dawî bikin ji. Ji girtiyan re azadî hate hilgirtin. Her wiha dirûşmên Bila biroxin zîndan, ji girtiyan re azadî, jin jiyan azadî û girtiyên siyasî rûmeta me ne hatin berzkirin. Hevseroka Mek Tuhaderê Dîlek Sönmez Demir di daxuyaniyê de axivî û got, Lijneya Îdare û Çavderiyê bi hincetên keyfî tehliyên girtiyan taloq dike. Dîlek Sönmez Demirê got, Ev sepanên derhiqûqî ji bo şikandina îradeya girtiyan tê kirin û wiha pê de çû. Di nava çend salên dawî de yek ji pirsgirêka herî mezin a zîndanan û girtiyên şewreşger û welatparêz bo taloqkirina tehliyeyan. Tevî ku înfaza xwe temam kirine jî gelek girtî nayên berdan. Dîlek Sönmez Demir da zanîn ku taloqkirina tehliyeyan a li Girtîgeha Jinan a Baqirkoyê êdî veguheriye sepaneke sîstematîk û ev tişt anî ziman. Tehliyeya deh jinên girtî ji bo salekê hatine taloqkirin. Tehliyeyên Dîlek Öz, Dîlan Kutlu, Eylem Özer, Elîf Yaş, Mekîne Sönük, Dîlan Turan, Turkan Karadaşlı, Niyal Genç, Sureya Bulut û Zelal Kiliç hatine taloqkirin. Ev tehliye bi awayekî keyfî hatine taloqkirin. Barcî bi hincetên wekî ji kantînê radyo kiriye, pirtûk standiye, tevlî çalakiyên civakî nebûye, neçûye qawişa kesên ser bi xwe û her wekî din tehliyên girtiyan hatibûn taloqkirin. Di daxuyaniyê de her wiha ji dayikên aştiyê Sebîha Bozan jî axivî û ev tişt anî ziman, Em va sepanan bi tu awayî qebûl nakin. Îro li zîndanan tecrîdekî mezin heye. Em bang li Wezîrê Dadê, Wezîrê Karê Hundir û Serokkomer dikin van sûcan tavilê bi dawî bikin. Êdî bes e. Belê. Parêzer Mustafa Nîlî diyar kir ku Nergiz Muhemedî piştî emeliyata tibbî careke din birên girtîgeha Evînê. Parêzer Mustafa Milî têkildarî rewşa dawî ya girtiya siyasî Nergiz Muhemedî li ser hesabê xwe yê X ango Twitter agahiyan parve kir. Mistefa Nîlî eşkere kir ku piştî Nergiz Muhemedî neştegerî derbas kir careke din wê veguherandin girtîgeha Evînê. Nîlî got, Ji ber ji her ji ber cûrê neştegerî û cihê birînên wê pizîşkan pêşniyar kirin ku ew sê mehan di bin çavdêriyê de bimîne. Mistefa Nîlî eşkere kir ku Nergiz Muhemedî piştî neştegeriyê hefteyekê li nexweşxaneyê hatiye hiştin. Nîlî diyar kir ku wan ji ber rewşa tendirustiya Nergiz Muhemedî li piştîvaniya pizîşkan daxwaza destûr û ragirtina ceze ji dadgehê kirine. Berî du hefteyan parêzer Mustafa Nîlî diyar kiribû ku li gorî encama testên destpêkê gumana vê yekê heye ku Nergiz Muhemedî bi nexweşiya penceşêrê ketiye. Çalakvana mafê mirovan Nergiz Muhemedî ku xelatgira aştiyê ya Nobelê wergirtiye, temenê wê 52 salî ye û di nava 20 salên herî borî de zêdetirî deh salên xwe di girtîgehan de derbas kiriye. Belê, Rêberê mirovatiya pêşverû Rêber Apo di tekoşîna xwe ya ji bo azadiyê him li dervî zindanê û di nava zindanê de xwedî roleke dîrokî ye. Paradîgmaya Manifesto Şaristaniya Demokratîk afirandiye û di çawa berî niha jî gotiye Ev tevger bi ciwanan dest pê kir wê bi ciwana jî bi ser bixe. Çalakiyên li dijî pergala qirkirin û îşkenceye ku li Îmraliyê tê lidarxistin di şexsê Rêber Apo de li tevayî zindanan tê kirin. Li hember vê bertek û çalakiyên Kurdistanî bi taybetî hêza herî dînamîk a civakê bi gotina Rêber Apo ciwan in. Yek ji rêxistinên ciwanan bi xwe hevserokê Tevgera Ciwanên Şoreşger nûnerên van rêxistinan ê ciwanan e Birêz Sîdar Serhed Nar ser xeta telefonê amade ye. Em ê rola ciwanan, pêşengiya ciwanan di çalakiyên li dijî vê pergala qirkirin û îşkenceyê bigirin mijara gotinê. Birêz Sîdar Serhed hûn bi xêr hatin weşana me. Dem baş. Ser çava. Berê birêz Sîdar em destpêkê em dixwazin vê bipirsin. Yanî wek hûn dizanin bi xwe pergaleke qirkirin û îşkenceyê li Îmraliyê heye. Li hemberî vê pergala qirkirin û îşkenceyê li Îmraliyê û her wiha li zindanan di şexsê Rêber Apo de pêk hatiye, çalakiyên ku tê lidarxistin bi taybetî em werin ser çalakiya Kolnê xwedî roleke çawa ye? Em vê binirxînin. Na heval niha ser em bêjin ki li gelê me ya Ewropayê me dê ku meşa Kölnê de û em bêjin hezaran kes hatin û em dikarin bêjin li Ewropayê. Wekî diasporê de bi milyonan kes azadiya Rêber Apo dixwaze. Yan diasporê de em bêjin bi birçîbûna serok azadiya serokatiyê. Ji ber wî me jî dî Kölnê bi hezaran kes heta em bêjin ki hin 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 ciya xwe negihandine ama bi hezaran kes hatin boy serokatî boy boy azadiya serokatî û meşiyan û bang kirin gotin ki serokê me û azad be. Wek çalakî kirin. Çalakî û mezin û bandora xwe jî mezin bû yani. Nava nava vî cîhanê de em bêjin nava Ewropayê de bandorek xwe mezin çêbû yani. Belê. Baş e em werin ser xaleke ku pir giring e yanî em em bêjin bi taybetî em werin ser ciwanan. Yanî ji niha pê ve ev çalakiya Kolnê çalakiyek dîrokî ye. Wek gelek pêngavên dîrokî li dijî vê pergala qirkirinê hatine lidarxistin. Em ê hinekî behsa rola ciwana bikin. Ciwan çawa dikarin li hember vê pergala qirkirin û îşkenceyê bibi bersiva xwe bi tekoşîna xwe çawa dikarin bidin? Rengê çalakiyên bên lidarxistin wê çawa bin? Ya heval niha me jî em bijin ki Kölnê em bijin ki nêzê sedhezaran kes hebû em bijin ji wan sedhezaran kes em bêjin ki 50% 60% ciwan bû. Belê. Û rolê wan rolê ciwan em bijin ciwan rolê xwe heme me di heman demê de dilîzin û em bijin ki li çiyayê Kurdistanê jî dilîzin û em bijin ki li kolanê Tirkiyê jî dilîzin ku em bijin ki li Ewropayê jî li çalakiya dar dixin yani wisa em bijin wisa rolê wan wisa em bêjin me rolê wan jî li Kölnê de dî ku em bêjin se hejmara nîvê wî em bêjin ki ciwan bûn. Rolê xwe dilîzin ciwan. Baş e em werin hinekî ji niha pê ve yanî niha wek hûn tevgera ciwanên şoreşger wek hêza herî dînamîk a civakan e. Li her derê cîhanê ciwan hêza herî dînamîk e. Bi xwe dikare li hember hemû pergalên qirkirinê û îşkenceyê raweste. Em behsa çalakiyê we bikin ji niha pê ve çalakiyên we wê bi çi rengî bin? Heva niha çalakiyê me em bêjin wekî wekî yê Kölnê nikare belkî em bêjin wekî wekî Kölnê em bêjin wekî merkezî em meşê xwe dar bixin û ya yekê min e yê duda jî em bêjin lê wekî Spîtiyê wekî parlamentoyê û em biçin cihê wekî wan ciya û em çalakiyê xwe bikin yanî û her alanê de li parlamentoya li Spîtiyê îşte em bêjin li kolanan û em ê çalakiyê xwe bikin bo heya ku serokatî azad be. Belê baş e. Niha ciwan em dizanin bi xwe di gelek qadan de bi ciwanê enternasyonalîst re. Hinekî bandora ciwana li ser ciwanê enternalîst jî dikare be ji me re şîrove bikî. Gelo ev ciwanê çiqas ew pergala qirkirin û îşkenceyê xeteriya ku li ser civakan çêdike çiqas win wek yan dê ciwanên enternasyonalîst çiqas bandor li ser ciwanên enternasyonalîst di vê mijarê de bûye? Heval em bêjin tevgera tevgera şoreşger yan tevgera ciwanan em bêjin kî rehek wî şoreşgerî heye û ev rehê rehê xwe şoreşgerî digîne ciwanên enternasyonel bi sekna xwe bi axaftinê xwe bi bi çalakiyê xwe ew xwe digîne wan rehê wan ew jî bi me re dimeşin yanî hûn jî dibînin enternasyonalîst hevalên me ew me re çalakiye dikin û heta em nebin jî ew çalakiye dikin bo azadiya serokat Serok Apo Yanî em rihê xwe, rihê wê şoreşgerî xwe digînin, xwe digînin wan yanî. Bu aliyê de, wê asê de hevalên enternasyonel jî bi me re dimeşin. Baş e, herî dawî em dixwazin eger banga ki we him ji bo ciwanên Kurd bi gişt bi giştî û bi taybetî eger ku ji bo ciwanê enternasyonalîst banga we hebe çi ne em ji we bigirin? Belê. Heval bangawaziya min bo ciwanên Kurdistanê wê tevayî Biran werin devdorê vê rêxistinê ve devdorê rêxistina me kom bibin. Weke yani azadiya xwe, azadiya Rêber Apo bixwazin. Azadiya Rêber Apo bila azadiya xwe da bibînin. Eger ku Rêber Apo azad bû û bizan minkî Kurdistan jî azad dibe û em jî azad bibin. Yani em dibêjin ki bangawaziya me werin ber yani devdorê rêxistina me kom bibin û em werin çalakiya Werin her aliyê de em kom bibin ser vê rêxistina me. Belê birêz Sîdar Serhed, Hevserokê Tevgera Ciwanên Şoreşger, ji bo beşdariya we em gelek spas dikin, di xebatê we de serkeftinê dixwazin. Dem baş. Belê, girtî Şaban Kaygusuz dema ku li ser telefonê bi malbata xwe re diaxivî, piştî hişyariya axaftin bi kurdî qedexe ye, telefona wî hate birîn. Dayika wî qala vê mijarê jî kir, got ku em ê heta dawiyê xwedî li zimanê xwe derkevin. Destpêkê berî ku em hevpeyvîna dayikê bigirin, destpêkê em ê hinekî di derbarê vê berfirahiya vê mijarê li vê dosyaya me guhdarî bikin, paşê em ê herin hevpeyvînê. Girtî Şaban Kaygisiz dema ku li ser telefonê bi malbata xwe re diaxivî, piştî hişyariya axaftin bi kurdî qedexe ye, Telefona wî hate birîn. Dayika Kaygisiz got, Em ê heta dawiyê xwedî li zimanê xwe derkevin. Şaban Kaygisiz li Girtîgeha Hejmara Duyemîn ya bi tîpe T a Bunyana Kayseriyê tê ragirtin. Ji ber ku bi malbata xwe re bi kurdî diaxivî, telefona wî hate qutkirin. Kaygisiz ji beriya sê rojan di dema hevdîtina li ser telefonê ya bi deh deqeyan dikir, hê jî ji bo axaftina wî bi dawî bibe sê deqe mabûn. Ku telefona wî hate qutkirin. Endamên malbatê da zanîn ku beriya hevdîtinê were qutkirin gardiyanan hişyariya axaftina bi kurdî qedexeye dabûn. Destê rastê û lingê rastê yê Kaygisiz tune ne û hefteyeke berê jî xistibûn hucreya yek kesî. Kaygisiz di hevdîtina ku hatiye kirin de da zanîn ku hê jî di hucreya yek kesî de tê ragirtin û heta daxwaza malbata wî ya ji bo Şandina Dîlokê bê qebûlkirin dê di hucreyek kesî de bimîne. Malbatê da zanîn ku piştî qutkirina telefonê nekarîne xwe bigihînin Kaygisiz, lewma fikarên wan hene. Endamên malbatê diyar kirin ku têkildarî mijarê li rêveberiya girtîgehê geriyane lê rêveberiya girtîgehê ti agahî bi wan re parve nekirine. Malbatê got ku Ji hemû encamên neyînî rêveberiya girtîgehê berpirsyar e. Şaban Kaygisiz di 23 Çileya 2022 duyan de li heman girtîgehê rastî êrîşa fîzîkî ya gardiyanan hatibû. Di êrîşê de gardiyanan li girtiyan ferz kiribûn ku bibêjin çiqas şad e yê bibêje ez Tirk im. Girtiyan jî li ser vê zextê Gotibûn çiqas şad e yê bibêje ez Kurd im. Ji ber vê bertekê jî asta êrîşan dijwartir bûbû. Kaygisiz di nozdeh Cotmeha 2022 yan de ji Girtîgeha Tîpe D a Amedê sewqî Girtîgeha Hejmara Tîpe E yê Hejmara Yekemîn a Bunyana Kayseriyê hatibû kirin. Di wê navberê de lêgerîna tazî û hejmartinê ser piyan lê hatibû ferzkirin. Kaygisiz di sala 1996 an de li gundê Bîlgilî yê navçeya Dihê yê Sêrtê ji dayik bû. Malbata Kaygisiz zextên cerdevanan qebûl nekir û di heman salê de koçî Dîlokê kir. Kaygisiz di sala 2015 an de tevlî nava gerîla bûn. Di sala 2017 an de li Şirnexê di pevçûneke birîndar bû. Kaygisiz sewqî nexweşxaneya Wanê hate kirin û hê jî tedawiya wî temam nebûye û bi awayekî birîndar hate girtin û şandin Girtîgeha Sêrtê. Ji vir sewqî Girtîgeha Tîpe D a Amedê hate kirin û di nozdeh Cotmeha 2021 an de jî Bi hinceta ewlehiyê sewqî Girtîgeha Hejmara Yekê Tîpe T a Bunyana Qeyseriyê hate kirin. Nexweşxaneya Perwerde û Lêkolînê ya Qeyseriyê rapora 90% astengdar e da Kaygisiz. Destê rastê û lingê rastê yê Kaygisiz tune ne. Tevî vê jî di heştê Kanûna 2022 duyan de Rapora dikare li girtîgehê de bimîne dan Kaygisiz. Belê dayika Kaygusuz Zeynep Kaygusuz bertek nîşanî nîşanî vê biryara dadgehê û girtîgehê jî da û ev tişt anî ziman, Şaban ev heft sal in girtî ye. Her kes bi tiştên wî tiştê wî rewşa wî jî dizane. Ne destî wî û ne jî lingî wî heye. Kurê min di nava şert û mercên zehmet de li girtîgehê dimîne. Di nava jiyana rojane de ji gelek zehmetiyan jî dikişîne. Ji bo berdana wî me gelek caran daxwazname nivîsand. Ez bang li Wezareta Dadê dikim, heq heke tiştekî bi kurê min were hûn ê rêveberiya girtîgehê jî berpirsyar in. Em ê vê qebûl nekin. Ji bo kurê min sewqî girtî girtîgeheke nêzî me were kirin me gelek caran daxwazina me pêşkêş kir. Lê girtîgehê hê jî dimîne û heta gelek caran jî rastî vê nîzkatiyê xerab tê. Lewma nikare derkeve û were xwarê. Neçar dimîne ku her roj bi hevalên xwe re xwe aciz bike û di pêncê mijdarê de çûme hevdîtina wî. Ji min re got, Ez ê biçim hucreyê. Min jê re got ku tu nikarî di hucreyê de bimînî û îdare bikî û ji min re got, Heta ku daxwaza min a sewqkirinê bê qebûlkirin ez ê di hucreyê de bimînim. Daxwaznameyên daxwaznameyan dide lê têne redkirin. Li gel notî astengdar jî di hucreyê de dimîne. Zeyneb Kaygusuz da zanîn ku ji ber axaftina bi kurdî hatiye kirin hevdîtina bi telefonê hatiye birîn û wiha dirêj bi axaftina xwe kir, Ji ber axaftina bi kurdî telefona me qut kirin. Em ê heta dawiyê xwedî li zimanê xwe derkevin. Zimanê me îradeya me ye. Şaban di nava şertên pir zehmet de tevî îşkenceyê jî ji kurdbûna xwe înkar nekir û dê ji vir û şûn ve jî neke. Em van tiştan ê ku hatine kirin şermezar dikin. Bila destên dirêjî wî bibin bişkin. Ez van neheqiyan ku li kurê min hatine kirin qebûl nakim. Bila hemû komeleyên mafê mirovan, parlamenter û parêzeran xwedî li kurê min derkevin. Rewşa kurê min xerab e, ez bi kurê xwe ser bilind im. Divê kurê min ta tavilî were berdan. Weke dayikekê ez ê heta dawiyê li ser rêça kurê xwe bim. Belê berfirehiya hevpeyvînê jî me guhdarî bikin. Telefon daye yenga xwe telefon jî heft deqa yenga xwe re xeber daye. Ser serê Şaban yanî qerebalix hatiye. Qerebalix hatiye gotiye yenge gotiye sê deqe me mane gotiye divê te tirkî tu kurdî xeber nedî tu tirkî xeber bidî. Tirkî xeber bidî û telefon hatiye qutkirin. Telefon hatiye qutkirin. Ez vê telefonê heya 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 em dinyayê ne em zimanê xwe bernadin. Zimanê me îrada me ye. Şaban ewqas nav zor û zehmetiyê de, nav îskencê de, nav her tiştî ser jiyana Şaban hat kirin, ez vê heqsiziyê ser kurê xwe qebûl nakim. Banga min temamê Saziyên mafê mirova hene, wekîla re hene, miletwekîla re hene, ebuxata re hene, bila ser Şabanê min bisekinin û Şabanê min ê dîsa ber xwe bide, li ez banga min dîsa wey dayikî ji Edalet Beqanî re heye û bila lawê min ji wê hefsê de berdin. Ez vê hefsa Şaban îro li wê zilm û wê zoriyê de, wê îskencê de, bê dest, bê nik, wê heqsiziyê jî li kurê min dikin, ez qebûl nakim, ez qebûl nakim, ez. Berdana kurê xwe dixwazime û ez va tiştên heqayet, heqsizî li va girtiya va Şabanê min tê kirin, ez kesin kesin wey dayikê qebûl nakim, ez qebûl nakim. Ez ê li ber Şabanê xwe jî bidim heyya ez li Şabanê xwe rim. Heyya ez sax im heyya bimînim jî. Jiyana Şaban hem nigekî yê wî ya rastê tune ye, hem nigekî yê destê wî yê çepê tune ye. Evinê heft sal e, îsal dikeve sala heştê. Kurê min jiyana xwe li hepsê de zor derbas dike. Zor nav rojê de heya yanî rojên wî derbas dibe gelekî gelekî astengiyê dibîne, gelekî zor û zehmetiyê dibîne, gelekî yanî hem ji bo jiyana wî, hem ji bo hatin çûna wî, hem ji bo hatin çûna wî ya hepsê, hem ji bo hatin çûna wî ya merdîvana, hem ji bo hatin çûna temîzlika wî, paqijiya wî. Gelekî zûlixê dikişêne. Me serî li Edalet Beqanî da, me dîlekçe min xwe şexsê min xwe min çend cara dîlekçe da, zarokê min çend cara dîlekçe da. Me digota jiyana Şaban ne baş e, Şaban gereke li şûvê hefsê bê berdan. Mane ser mane ser Şaban bî tulî berneda, Şaban jiyana xwe li zûle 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 li wê hefsê de derbas dike. Banga min ji Edalet Beqanî re heye, bila lawê min li berdin. Îro jî tiştekî lawê min pê sorumlî Edalet Beqanî ye, sorumlî dewlet e, sorumlî sawcîya hefsa Qeyserê ye, sorumlî midûrê wê dê ye. Ez vê kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ez qebûl nakim. Bila kurê min li wê hefsê de berdin. Ez dixwazim berdana kurê xwe ez dixwazim e. Pêncê mehê ez çûm durişê. Xwedayê got ez ê bikevim hucrê de. Ez ê biçim hucrê. Her heta ez vê re qeherîm jî min got kurê min neçe hucrê de. Tu nikarî hucrê de jiyana xwe bikî. Got dayê got ez çend cara min dîlekçe da ji bo sewqa xwe ez sewqa min rê nekin Eyntabê. Hem ji bo malbata xwe hem ji bo yanî hefsa Eyntabê belkî çêtir yanî ez bikarim bêm biçim bikarim yanî rast bi dirûst bi yanî ez bikarim bêm biçim. Bîtûnû yanî ne nedan qebûl kirin, qebûl nekirin. Heya derket sawciyê sawciyê li hefsê xwe jî, heta derket midûyê jî, midû li xwe hefsê jî û çend car wî xwe şexsî wî xwe dîlekçe jî da. Dîlekçeyê bîtûnû yanî neh qebûl kirin. Dîlekçeyê red derda û got dayê got ez ê bikevim hucrê û min got yanî got ev îsteka min e û ez hêdî yanî va tişta qebûl nakim ser jiyana xwe. Û îro çar roj e, ne îro pênc e û lawê min li hucrê de ye. Mehmet Durak Karak 29 sal in girtî ye û înfaza wî hate şewitandin. Roja tehliya wî weke heta mirinê hatiye nivîsandin. Mehmet Durak Karak biriya birayê xwe Peyama ku em ji cezayê wan natirsin şand. Karak diyar kir ku pêvajoya ku ew tê re derbas dibin encama xitimandina pirsgirîka Kurd e û polîtîkayên tecrîdê û got ku her çendî di demên dawî de behsa aştiyê tê kirin jî polîtîkayên li ser girtiyan her diçe Hên bêtir tundirtir dibe û girantir dibe. Karak wiha got, Em dibînin ku aştiya ku di demên dawî de li ser tê axaftin tê weke filimekî, lihevkirinekî ku bi awayekî çêdibe. Her roj 15 20 kesan binçav dikin. Hewl didin ku me bixin tengasiyê. Em li ser vê riya em ser vê riyê meşiyan e. Me ne pereye kesî diziyê û ne jî mudaxeleya kesî kiriye. Me ji bo gelê xwe şer kiriye, têkoşîn birêve biriye. Riya me rast e û em ê li ser vê riyê bimeşin. Daxwaza me ne ji bo me ye. Em dixwazin demildest aştî pêk were û birêz Ocalan azad bibe. Em dixwazin girtiyên nexweş ên li girtîgehan dimînin demildest bên berdan. Aştî bi van kiryaran pêk tê. Berfirehiya hevpeyvînê. 12 Eylülê vir da da aila me em Suluceyê ne, ruha Suluceyê ne. 12 Eylülê vir da aila me vê rê dimeşê em bên sürekli dijmin baskî dijmin ser me hê. Birê min dirax 12 Eylülê wehşet doremî girtin çar sal nîv pênc sal zîndana Amedê ma. Dûra jî birine eskerî du sala jî pê eskerî kirin. Dûra birê min hate mal 88 da car din girtin. Nêzîkî salekê heşt meh salekê hepsê de car din ma. Berdan car din girtin sal nîvekê hepsa Adiyemanê de ma. 89 ya girtin sê meha çar meha car din bi min re girtin 92 ya soniyê de. Pê şeş meha car din me re heps raket û 95 de dirak girtin û bir û çûn dirak hîn hepsê de hîn hepsê de. Dirêx 36 sal danekê îdam dane îdam kirine 36 sal. 36 ger sê salî rakevê a li zîndana Girêsonê ma, li zîndana Mereşa ma, zîndana Elbîstanê ma, dûra zîndana Siwêrekê ma, a Hîlwanê ma, niha jî birine Ezîz Canê, heft mehê dirêx man ew şeş sal înfazê wî şewitandin. Çar tane înfaz ew heye hucre cezasî jî jê re çêkirin, ew şeş salê wî şewitandin. Ez hefta çûnî çûm riya sêşemê, riya bazarê çûme Ezîz Canê, birazî min jî wekî hepsê de. Ez dişemê Bi birayê xwe re gorişmîş bûm. Ew wê şevê ez ê raketim sêşemê birayê xwe dirav re gorişmîş bûm. Ez îro di wir re darime Enqerê. Kurkê min Enqerê ye. Sîncan cezayê wî ye. Goşa wî pêşemê ye. Zavê min Şukrî Qaraq ew jî zavê min e. Li Eytabê hate girtin. Ew jî niha li Qirşehîrê ye. Rî înî jî gorişê wî ye. Îşte em aîleke wayî ne. Em sirekli li riya daritê. Ma na em nabêjin mesela rê qeza dibin ew dibin em ê bira ştekî bariş çêbê gerçî baxçecî destê xwe dide gelê me kir ew destê wî jî fîlim bû li me. Desta dide me kir dide basmîş kirin çar tane belediyê me qapamîş kirin. Em bêjin hîn haya her du bacarekî me şevê sibê re basmîş dike 20 me ya si me ya dike min çava vaş nû bariş e. Ala jî em ber wan dîza çok bîş nake înşallah. Şek meşî xerab nekirî, ştekî pîs me nekirî. Em ji bona şanê xwe, ji bona gelê xwe dimeşin yanî me şek kes tiştekî kesî nekirî. Me ne perê xelkê xwarî, me ne malê xelkê xwarî, me ne erdê kesî rakirî. Em ji bona gelê xwe em riya xwe riya bê zorxî em riya xwe dimeşin. Fikrê me em dibên yanî va ne fîlm biya got ne fîlm biya gerek em bave berdan. Demek fîlm e. Berê got bariş dest xwe dê me kirin. Niha dirax boşê ja ketê got ha em hebûna gerek dirax niha malka xwe biya niha. Yani boşê em sekî bêjin yani em sekî dibêjin hîn hîn ne baş dibe. Yani em pir ailê me pir ezmîş bî yani pir em pir wêşiyan em ne ji bona ekonomî ne ji bona ew em nabêjin yani li ser riya ser riya çûyîn hatinê me zehmet dibe yani em darê tên hat zehmet dibe. Va barişa ser bibe serok werê berdan va ew ê ser hepsê jî rakin. Bira hepsî ê nexweş ê hane ew bira gî werne malka xwe awê bariş werga bibe yanî baş yanî erê bariş e hema dibêjin nanîne şûrê. Eşa girtiyê min jî yanî fikrê xwe wayî ne yanî dibê gir em neyê poşman in. Çi em poşman bûne niha em jî bîra hene ku em ji xwe re ev bûne em neyê poşman in. Em çi me em cezê wan natirsin yan baş bibe bira şek şebab çêbe em werne malka xwe yanî. Tên me re dibêjin hek xoce moce çêkirine. Ya serokê we wanî ya ewê wanî bêje em ew jî em em wextê poşman e em ev ya sifteh min got poşman em qas heps rane diketin. Em zîndan rane ketin em qas heps rane ketin em hiç me çi kirî me poşman me çi kirî. Belê ev dengê Muslum Karak bû, birayê girtiyê siyasî Mehmet Karak bû, feryada wî ya ji bo aştiyê ji bo azadiyê û lîskên dewleta Tirk li ber çavan radixe. Pêvajoyeke aştiyê nîne, lîsk wek filmekê aniye ziman. Ku lîskek li ser Tirkiye, hemû civakên Tirkiye ne tenê li ser civaka Kurd dimeşînin. Ev polîtîkayên şerê taybet ê dewleta Tirk eşkere dike. Ya di zindana de û her wiha li dervî zindana. Berê em ê herikîna bernameya xwe berdewam bikin. Niha jî di rêzê de ji Art Produksiyon berhemeke nû di derbarê hemû berhemên ku ji zindanan, berhemên tekoşerên Li girtîgehan dîl hatine girtin, berhemê wan di zindana de, ew tariya zindanan derabeyên hesin diqetîn û derdikeve derve. Ev produksiyon bi taybetî li ser berhemên zindanan radiweste. Ji girtîgeha Sincanê helbestvan girtiyek û tekoşereke Kurd di zindanê de bi navê Devrim Arjîn Welat helbestek nivîsandiye û ev helbest di Art Produksiyon de hatiye amadekirin. Şîrove. Bi dengê hunermend Hekîm Sefqan e. Ka em bi hev re guhdarî bikin. Îşev li ber agirê çavên te çirûskên dilmayî yên emrê xwe yê nîvco li ber lingê stêrkan radixim. Bi bayê keziyên te yên heftgulrengî rih didim, can didim hêviyên mirarkirî. Îşev, li qeraxa deşta dilê te yê Qereçdaxî bîrînên veqetînên bi jan derman dikim. Ji mêvanên riya bê vegere ax û xanim. Bi xerca evînê qewîn dihûnim bircên qedîm ên azadiyê. Îşev, di pêtên baskên heqîqeta te de pêtî dibim ji bermahiya paşverû û pedereşahî av dide tovên jiyaneke azad. Diwelide hebûn û xwebûneke derengmayî. Olan dide, geş dibe li her parzemîneke cîhanî. Bîr û baweriya te. Devrim Arjîn Welat ji Girtîgeha Sincanî a Jinan Enqerê. Belê ev jî dengek ji dengên azadiyê ji zindana jineke tekoşer li zindana Sincanê bi dengê xwe bi helbesta xwe wê darabeyên hesinên zindanan, tarîtiya zindanan, zilm û zordariya zindanan dişkîne xwe digihîne civaka gelê Kurd. Jinên tekoşer di zindanan de Him bi helbestên xwe, bi hestên xwe li dijî vê zilmê têdikoşin. Yek ji wan jî ev helbest bû. Belê em ê berdewam bikin. Yanî em bikin erkekî xwe hemû fikr û ramanên girtî û dîlên azadiyê ku di zindanan de li ber xwe didin bigihînin we guhdarên hêja. Berhemên we çi berhemên wan hebin em ê bi riya weşana xwe parve bikin. Heta azadî misoger bibe. Niha jî herî dawî tora nûçeyên me hene. Di nava hefteyê de nûçeyên ku bêtir di rojevê de ne em ê bi we re parve bikin. Tora nûçeyan. Şaxa IHD ya Îzmîrê bi mebesta 25 ê Mijdarê bal kişande li ser rewşa girtiyên jin ên nexweş û bi daxuyaniyekê xwest ku demildest bên berdan. Di daxuyaniyê de gelek welatî û parlamentera Îzmîr ya dem Partiyê Bergul Çubuk jî beşdarî çalakiyê bû. Daxuyanî li ber Sumer Bank a kevn li Konakê hate dayîn. Li ser navê Komeleya Endamên Lijneya Rêveberiyê ya Şaxa IHD ya Îzmîrê Gunay Bîlîcî jî daxuyanî da. Bîlîcî navê girtiyên jin yên nexweş xwend û bal kişande li ser rewşa tendirustiya wan. Piştre navên nexweşiyên li Girtîgeha Egeyê û nexweşiyên wan ên li binê raporê hatine rêzkirin xwend. Gulay Bîlîcî herî dawî diyar kir ku mafê jiyanê yê girtiyên nexweş ji destên wan hatiye girtin û ev bang kir, Nexweşên ku li girtîgehê nikarin bêne dermankirin jî divê demildest cezayê wan bêne talûkirin û serbest bêne berdan. Parêzer Bedirhan Sersilmaz ji ber xebatên xwe yên pişeyî hate girtin. Ji ber ku silav dayî muwekilê xwe di derbarê wî de lêpirsîna disiplînê hate vekirin. Sersilmaz li girtîgehê bi parêzer û hevkarê xwe re hevdîtinê kir û piştî hevdîtinê rastî muwekilê xwe yê ku li heman girtîgehê ye hatiye. Gardiyanan mudaxile kir û xwest Sersilmaz silavê nede muwekilê xwe. Sersilmaz bertek nîşanî vê yekê da û got ku silavdayîn tiştekî mirovî ye. Hate destnîşankirin ku piştî bûyerê gardiyanan di derbarê wî de zabitname çêkiriye. Serokatiya Disiplînê ya Girtîgehê di çerçeveya zabitnameyê de lêpirsîn da destpêkirin. Hate diyarkirin ku Sersilmaz îtîraz kiriye. Li Girtîgeha Tîpe T a Şirnexê rêveberiya girtîgehê bi hinceta ku girtî deng derdixin û li gorî pergala girtîgehê tev nagerin ji her pênc girtiyên siyasî re hevdîtina bi malbatan re û bi muwekilê xwe re hate qedexekirin. Her wiha ji girtiyan Ogur Temel û Îskan Ozlûl re cezayê hucreyê hate dayîn. Parêzer ê Bîroya Şirnexê Fadil Tay ku bi girtiyan re hevdîtinê kir, di derbarê mijarê de axivî. Tay diyar kir ku cezayê ku ji girtiyan re hatiye birîn li dijî hiqûqa gerdûnî ye û got ku rêveberiya girtîgehê bi keyfî tevdigere. Parêzer Tay wiha domand, Di girtîgehê de li ser girtiyan gelek zext û zordarî hene. Me duh bi girtiyên siyasî re hevdîtinê kir. Di girtîgehê de pênc girtiyên siyasî hene. Rêveberiya girtîgehê ji van her pênc girtiyan re ceze biriye. Bi diaya ku hûn deng derdixin û ji pergala girtîgehê re pirsgirik derdixin, meheke cezayê hevdîtinê ji her pênc girtiyan re birîne. Her wiha li du girtiyan cezayê hucreyê jî dane. Girtiyan li dijî van cezayan îtîraz kirine. Em jî wek parêzer Dê şopdarê vê pêvajoyê bin. Ev pêkanîneke ne hiqûqî ye û ne mirovî ye. Beriya niha jî ev pirsgirêk hebûn. Me di derheqê girtîgehê de serlêdanên xwe kiribûn, li dijî vê cezayê jî em ê serlêdanên xwe bikin. Bi domdarî Tay bi lêv kir ku qedexeya axaftina bi kurdî ya li girtîgehê didome û tirkî li girtîgehan tê ferzkirin. Tay axaftina xwe wiha qedand, Piştî van kirinan di qawişê de du girtî hatine surgunkirin. Lê belê nayê zanîn ku ev girtiyên surgunî kîjan girtîgehê hatine kirin. Di vê girtîgehê de 30-40 sal in ku ev pirsgirêk didomin. Her wiha Li girtîgehê pirsgirîka axaftina kurdî jî didome. Gardiyanan ji van girtiyên siyasî re dibêjin hûn bi taybetî kurdî naaxivin û hûn ê bersiva me bi tirkî bidin. Kameraya gardiyanan bi milê wan ve ye hatiye girêdan û wiha girtiyan digirin qeydê. Mudirê nûh yê girtîgehê gelek pirsgirîkan ji gardiyanan re derdixîne. Her wekî din pirsgirîka paqijiyê li girtîgehê heye. Hucreyên girtiyan ne hîjyenîk in. Her wiha girtiyên nexweş ev saleke bêtir in ku li bendê ne ku bibin nexweşxaneyan. Hin ji van nexweşiyên dil û hin ji wan jî ê diran û hin jî ê fitiq ev girtî serlêdanan dikin lê bersiv nadin serlêdanan wan. Ev saleke bêtir e ku wan nabin nexweşxaneyê. Belê heta bernameyekî din bimînê di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye.